Binêrin ser riyê erdê bi hezara bi milyona ciwan hene, xort hene, evana tev heyata xwe bi çi îdame dikin? Bi şirkê, bi kufrê, bi nebaşiyê. Elhemdulillah ji Rebbê alemê re ku Rebbê alemê me kiriye Misliman û me bi tewhîdê şa kiriye. Me kiriye ehlê îmanê. Ev ya nîmeteka gelek mezin e. Ji bona evê nîmetê divê ku em çi bikin gelî birana? Em xebat û xîzmetê ji Îslamê re bikin, ji wî pêştir tiştekî dinê re em nekin. Dîsa Resûlullah aleyhî selatu weselam wexta ku wefat bike ji Omer re ji Ebû Bekî re çi tewsiye dike? Dibê bira serokê we, qaidê we, qomutanê we bive Usame bîn Zeyd. 17 salî yan jî 19 salî ye. Ew leşkerê Îslamê bi tevayî Resûlullah aleyhî selatu weselam dike bin emrê Usame bîn Zeyd kerê biran. Çima Resûlullah van tişta dike? Çima hewqa ciwana li dorî xwe top kiriye? Ji bona ku ehemiyeta ciwana li ba Rebbê alemê.